Silav hevalno merheba ji we re. Cîranekî min got o tu çi xweş reklama dikişênî. Lê min got tiştekî kêm maye. Hê min ji we re negotiye em ê çawa raya xwe bavêjin. Em çûne ser sandoqê. Ê deheb pusula derkevin pêşiya me. Yek ji bo partiyê, ji wextê min got partî we fêm kir. Pusulayeke dirêj. Em li darê digerin. Nav wa partiya de we li ku dar dît, hûn ê raya xwe li bin darê bixin. Piştî ku we raya xwe avêt, tam ji ber darê em vê pusulayê qat dikin. Bere dar li jorê bimîne. Piştre ji bo bikeve zarfê em careke dî jî qat dikin û careke dî ji bîr nekin dar li jorê ma û me zarfa xwe anî me dar xiste nav zarfê. Êdî dora ji bo serokwezîriyê. Eceba ez raya xwe li xwe a li vir ket. Piştî me ji bo vê jî ray avêt em dîsa qat dikin. Bere mohra we dîsa li jorê bimînê û ew jî xiste nav zarfê de. We zarfa xwe girt û avête nav sandoqê. Ser xêrê bî.